Vamos dar para Jesus uma linda Te kam xêrhatina Xwedan bikin di nav me de. Dostê min, îro em ê dest bi xebateke newaze bikin. Xwedan nimeta xwe bi ser me de dibarînê gelekî wê mucîzeta çêbikê wê me şefa bikê, wê jiyana me jî pîroz bikê. Ez dixwazim bi we re biaxivim îro ser giringiya gotina Xwedê û çi em karin bistînin dema ku em fêm bikin ku çiqasî ji me re girîng e. Bi min re bixwînin ji Încîla Metta beşa 24 an û ayeta 35 an. Dê erd û ezman derbas bibin, lê belê gotinên min derbas nabin. Li vê derê em dibînin çiqasî ev gotin bi hêz e. Xudan Îsa dibêje erd û ezman yê wê derbas bibin û wê dinyayekî nû çê bibe ji bo ku bi wî re bin. Her tiştê ku em îro dibînin, her tiştê ku ser vê erdê ye, stêrk û ezman, her tişt wê agir wê û bixwe, wê derbas bibe. Ev e gotina Xwedê di wilo dibêje. Lê em ê ne li ser erdê bin. Kesek li erdê namînê em ê li ber kursiyê Xwedê bin. Xwedê got, Ya erd û ezman derbas bibin lê gotina min derbas nabe. Ew gelekî diyar bû. Gotina Xweda gelekî girîng e, gereka em wê bigirin û em pê mijûl bibin. Û got, Ne got ji me re ne diyar bê jî hûn ê bêjin, Na wisa çênabe, lê Xwedê got yê ev çêbibe û Xwedê derewa nake û ti carî gotina xwe bi me re naxapîne. Tiştê ku ew dibêje ev e rastiya tenê. Naxwe dema ku Xweda dibêje ku em karin tiştekî bikin, bawer bikin ku hûn dikarin. Bi alîkariya wî helbet. Îsa gelekî diyar bû ku em bê wî nikarin tu tiştî bikin. Heger me Xweda danî aliyekî, em ê bikevin di baweriya xwe de. Gotina Xwedê dibêjê, Ya we hûn ê bistînin. Û heke hûn bêjin ne mumkin bêjê hûn dikarin dest bi ragihandina wê bikin. Di kitêba pîroz de Îbrahîm bawer kir ku ew ê bav bê. Û ti şeka wî tune bû ku ê ku wî we'd kiriye hêza wî heye ku jê re bike rastî. Û ti carî baweriya wî zeîf nebû, bilindahî da Xwedê û ragihand ku ew ê bibe bav. Ew emrê sedsal derbas kiribû û jina wî ew jî 90 sal derbas kiribû. Tiştek nemumkin li cem Xwedê tune ye ku çêbibe. Gereka em bawer bikin bi sozên Xwedê ku dike dilê me de. Îsa gelekî diyar bû, erd û esmanê derbas bibin lê gotina min derbas nabe û hemû tiştê ku dibêje ku ew dikarê bike pêk tîne. Dildarên min, ev e yê ku Xwedê wê bike. Ser ve zêde nekin, ji ber ku hûn ê tê de winda bibin. Hûn berpirsyar in ku hûn gotina Xwedê fêm bikin. Hinek dibêjin ez ê Lahût bixwînim. Ez ê wisa bêtir ser Xwedê min fêm bikim. Na, tenê bi navgîniya ku Încîl dibêje hûn karin jê fêm bikin û Ruhê Pîroz ew ê hînkerê we bê. Rast e, Lahût alîkariya we dike di tiştine piçûçik de, lê tiştê em gelekî bi hewcê wê ne ku ew e wehî ji cem Xwedê ji me re bê. Di dibistanê Lahût de ew Tiştine hindik ji me re tînin, lê wehya Xwedê ew ya ku ji me re her tiştî ê qenc tînê. Dema ku hûn dizanin ku hûn karin bikin qêrîn û hûn mafên xwe bistînin û nimetên xwe diyar bikin, wê demê Xweda mucîzetê xwe çêdike û hûn ê bibin zarokê wî û tiştê ku ew dibêje hûn ê pêk bînin. Dema ku em nema ji Xweda bitirsin, em ê bibin wek Adem di cinetê de. Wan çi kir? Wan şaştî kir û xwe li pişt darê veşartin. Lê Xweda li her derê heye. Gelek hene yê ku xwe ji Xweda ve dişêrin û dixwazin ku bi malbatê xwe ve mijûl bibin û her tiştê ku bi jiyana xwe ve mijûl bibin pêyî ku destê xwe têkin destê Xwedê de. Lewma her tişt zehmettir dibe. Gereka em têkiliya xwe bavêjin ser Xwedê û xwe jê veneşêrin. Heger Xweda bi me re bê û me fêm kir gotin Em ê gelekî ber bidin û em ê gelekî bi aştî bin û heger wek ku Xwedê dixwaze em kar nekin, em ê ne di aştiye de bin û wê ewlahiya me tune bê ku em ê serkeftî bin û em ê gelekî binalin. Dema ku em bi Xwedê re pardar bin, em ê bi aştî û ewlehiyê bihesin û Ruhê Pîroz rêberiya me dike. Wehî cem Xwedê ew tiştê ê tenê ê ku azadiyê dide me. Wek ku Xudan Îsa got, Hûn ê rastiyê zanibin û rastiyê we azad bike. Û hinek mirov hene yê ku dixwazin zeîfbûna zeîfbûnê bavêjin alîkî ê ku ji we re nalînê tînê. Lê dema ku tengayîke mezin tê xwe ji ber de berdidin û dema ku wehî cem Xwedê tê hêza Îblîs dişkê û ew tê azadkirin ji destê Îblîs û Rihê Pîroz wana tajoyê ber bi serkeftinê û ti carî tilpekî nabim careke dî. Biryara ku hûn bistînin ku çi bê hûn nagihin Tiştekî qenc ku gotina Xwedê di dilê we de tune bê, lê Îblîs wê hewl bide ku bi jiyana we bilîzê. Ji Îblîs xelas bibin bi navê Xudan Îsa Mesîh û wê demê hûn ê tije bibin ji nimetê. Xudan alîkariya me dike ku em fêm bikin ku çawa erd û ezman yê derbas bibin û gotina wî derbas nabe. Û a jê xweştir, dema ku hûn fêm bikin wehya gotina Xwedê Xwedayê hazir bê di jiyana we de û wê alîkariya we bike. Hûn dizanin çîroka Yaqûb a ku baz dabû ji birayê xwe Îso. Dema ku hatibû şerê wî bike tevlî 400 leşkerî û Yaqûb ji xwe re got ez nikarim serkevim ser vana. Tenê bi hêza xwe ez nikarim. Yaqûb çi kir? Alîkarî ji Xweda xwest û Xweda wek milyaketekî jê xwest, jê xuya bû û xwe bûyna girt û gelekî milyaket jê re got ku min berde lê Yaqûb wî berneda ji ber ku nimeta wî dixwest û meleyket bereket dayê û ser birayê xwe de serket. Ma wek wî Îso di jiyana we de heye ku we tehdîd dike? Dildarno Xweda bixwazin û ew ê serkeftinê bide we li ser dijminê we wê demê tu dilê goneyê guhertiniyê tune bê û hemû astengî yê bibin nemet ji cem Xwedê. Bi hebûna Xwedê di jiyana we de hûn dikarin çareseriya ji hemû astengiyên xwe re û hemû bûyerên xwe re bibînin. Ji ber ku erd û esman yê derbas bibin û gotina Xwedê derbas nabe. Navê Xweda her tim pîroz bikin dildarno. Gereka hûn her tim bi gotina Xwedê bigirin û gereka hûn bawer bikin bi vê gotinê di bi hemû dilê xwe. Mikur bên û dilê xwe ji Xweda re vekin û karê xwe û wan bûyera bi Xweda re sererast bikin û rêberiya wî bixwazin. Û dema ku Xweda nameya xwe ji we re diyar bike û bi dilê we re biaxivê, gereka hûn çi bikin? Gereka hûn dest pê bikin hûn pêş ve herin bi navê Xudan Îsa, ji ber ku hûn ê serkeftî bin bi navgîniya gotina ku daye we. Ew gotin yê helbet riya serkeftina temametî bê, hûn ê serkevin ser dijminên xwe û tu tişt li pêşiya we nasekinê. Û anha de ka em Zebûra 31ê em bixwînin ayeta bîstê heya 24a. Şîreta vî zilamî bibîsin. Ayeta 24an dibêje, Ya hemû kesên hêviya xwe bi Xuda ve girêdane, xurt û bila dilê we bêmitirsî bê. Xurt û bila dilê we bêmetirsî bin. Dibêjin Bijîşk Suarez ez bawer dikim bi Xwedê lê hêza min tune ye ku ez li hember Îblîs bisekinim. Û carna ez xwe dest xwe davêjim nav destê wî ez dikevim tecrîbê. Na, gerek e hêza we hebe hûn ti carî nekevin di tecrîbê Îblîs de. Hûn dikarin serkevin. Çima ne? Hûn ê ji bersîvê bidin min, ev qedera me bû, ev dereweke mezin e. Ev qeda û qeder ne tişteke xeyrî xapînokek e. Xweda nadênê ser zarokên xwe ku jiyaneke binketî derbas bikin. Milet Her tim vî tiştî şaş dikin. Eva got Efesos de ayeta çara û pênca. Bila Xweda û Bavê Xudanê me Îsa Mesîh ê ku me di Mesîh de bi her cûreyê bereketa ruhanî ve di cîhê azmanî de bi berdar kirine pîroz bibe, çawa ku li beriya xwe bona ku em di hezkirinê de pîroz û bêqisûr bin. Wî berî avakirina dinê em di wî de bijartin, bi xwestina xwe û li gor armanca xwe yî qenc. Gelek dibêjin dibê gereke hinek dijmin bin û hinek jî pîroz bin û hinek jî serkeftî bin û hinek xemgîn bin, hinek qenc bin û hinek xerab bin. Ev dereweke mezin e dildarino. Erê ev derew e. Tiştê ku Xweda li vir dibêje ku ewî qedera me teva nivîsandiye ew ji bo gelek armanca bibînin. Çawa ku li beriya xwe bona ku em di hezkirinê de pîroz û bêqisûr bin, wî berî avakirina dinê em di wî de bijartine. Milet nabînin ku dibêjê Xwedê li dû van aqîdetê ê xapînokî digerin, dibêjin ez gunehkar im, li min hatiye hukimkirin ku ez dijminek bim, ez mucrimek bim. Na! Em hatine hilbijartin ka qenc bixwînin û hûn ê fêm bikin ku gotin çi dibêjê. Bila Xweda û Bavê Xudanê me Îsa Mesîh ê ku me di Mesîh de bi her cûreyê bereketa ruhanî ve di cihê azmanî de bi berdar kirine pîroz bibe, çawa ku li beriya xwe bona em di hezkirinê de pîroz û bêqisûr bin, Wî berî avakirina dinê em di wî de bijartin, bi xwestina xwe û li gor armanca xwe yî qenc, bi navgîniya Îsa Mesîh ve bona ku em ji wî re bibin law wî em ji berê ve kifş kirine. Her tiştê ku tê gotin ne rast e. Heke we xwe bi Xweda şidand, ev e yê ku hûn ê bikin û heke hûn nema bi zeîfbûn derbas bibin, Xwedayê we pîroz bike. Heke we dît ku mîrasek ji bapîrê we ji we re hat ê ku mir û ji we re erdek, baxçek mezin hişt, hûn ê çi bikin dûvre? Her tiştê ku hûn dikarin wê bistînin hûn ê bikin. Hûn ê avokatekî dênin û hûn ê geleka hûn ê bi geleka re biaxivin, hûn ê belbeleke mezin çêbikin û ji bo ku hûn mafê xwe bistînin. Û berge wê tiştê distînê. Ev ayet mêrasa me ye. Xwedê tişt got tiştê ku gotina wî diyar dike û radigihînê naguherê. Hûn yê ku Xweda li ser we dibêjê û Xweda yê ku li ser xwe dibêjê. Li vir girîngiya gotina Xwedê ye û ti carî nayê guhertin. Got, Erd û ezman derbas dibin û gotina min derbas nabê. Lewma gereke em bi tiştekî tenê rabin. Gereke em xwe biştînin û gotina Xwedê fêm bikin û em bawer bikin ku ji me re ye û ew mafê me ye û em ê wê bistînin. Wek ku Bertîmaûs got, Ew ê kor û dema ku bihîst ku Îsa dû re derbas bû, kir qîrî. Wî hiş kirin û gotinê ku çênabe ku tu bikî qîrî û tu ban wî bikî, tu yekî parsekî û kor î. Lê wîna nekir xem û dest û berdewam kir bi qêrînê û Îsa got wî ji min re bênin û wî bi hêza Xudan şefa kir. Lewma xwe biştînin werin mala Xudan û nexema ku hege baran bê an cemidî bê an germ bê, nehêlin ku rojek derbas bibe bêyî ku hûn kitêba pîroz bixwînin û dua bikin. Yê ku ji me dixwaze gelekî diyar e, bere dilê we bişidî bê. Zilamek hebû navê wî Dawûd û ew kurê 80 bû ji Lêsa re, ne ê mezin bû, lê ew bû qiralek û ew ê yê ku Zebûra 23 yan nivîsand û hîn şivan bû û ew bû ê ku bi şêr û Û hirç re şer kir, ew mêrekî, zilamekî mêrxas bû û Xwedan dît ku Dawûd yekî goyek karê karekî bi ser ve wî dênê û Xweda wî kire qiralek. Xweda dixwaze ku diriya we re kar bike, dixwaze ku hûn nekevin tecribeyê de, bereketê ji Xwedê bixwazin û xwe bişdînin. Xurt û bila dilê we bêmetirsî bê. Wê Xwedê wê wê karê qenc bidê we û jiyana we pîroz bike. Çima ji bo ku pîroziya ku ji bo we xuliqandê çêbikin. Dildarno çiqasî dinya bi hewceyî vê nameyê ne. Mêrasa Xwedê ne weke mêrasa dinyayê ye. Di dinyayê de her çiqas ku mêrasker zêde bûn, mêras kêm dibe. Ji ber wisa nebêjin wan zarokê ê ne birayê we ne, lê di Xwedê re her tişt. Cuda ye, ji her kesî re bêjin û hûn ê mêrasê xwe zêdetir bikin. Xweda dibêjê bila dilê we xurt bê, ji ber ku ew ê hêzê bidê me û hûn ê fêr bibin ku çawa ji Xweda re dua bikin û bi vê duayê hûn ê mucîzeta çêbikin û ji bo duaya ji bo jiyana yên din jî wê derî vebin, wê îblîs bişkê, bê xurt bin. Ji bîr nekin ku Zebûra 31ê çi dibêjê ayeta 24an. Xurt û xurt û bila dilê we bêmetirsî bê. Çima Xweda dibêjê? Çima dibêjê ya hemû kesên hêviya xwe bi Xudan ve girêdane? Ev mêrasa me ye. Çavê xwe bigirin, serê xwe daxin û hûn jî niyê ku hûn li me temaşe dikin, hûn li me dibîsin li her aliyê cîhanê. Ya Xudan, axaftin li ser te gelekî xweş e, meşandin bi te re gelekî xweş e. Çiqasî xweş e ku em li vê derê hene, bi te re di hebûna te de. Ev gotinê ê ku me dijidînê çiqas xweş in. Mirovin hene çiqasî bi hewce bûm ku vê nameyê bibîsim. Lê hene ê ku dikin ku xwe berdin û bêjin mikur bên ku hêviya wa tune ye alîkariya wa bike ya Xudan da ku gotina te fêm bikin. Te heke te got, gotin erd û ezman derbas dibê û gotina te derbas nabe. Ev wê çêbibe ey bavo. Bere dilê te dilê her mirovekî, bere gotina te dilê her yekî bawermend de çêbibe. Bi navê Xudan Îsa, amîn. De ka em herin pirs û bersîvan. Wateya dêrê çi ye? Dêr ew beden e. Ew grûpek ji mirovan e. Ne xema ku navê dêra wa çi ye lê ew in yê ku bi rastî Îsa qebûl kirine û ew ji nû ve welidîne û ew endam in di dêra Îsa de. Ji bedena Îsa û ji her aliyê dinyayê û Xwedan wa feda kir. Ew mirov in ku Xwedê bangê wa kiriye da ku dêra wî pîroz çêbikin. Dua min ji bo hemû dêra Xwedan ku bêne nivîsandin di kitêba Xwedan de û ew kitêba ku ê Îsa qebûl dikin. Lê mixabin ne tev wilo ne. Lê em gelekî kar dikin ji bo vî xayetê çêbikin. Na Xwedêr ew grûpek ji mirova ye ê ku xizmeta Xwedê dikin, ê ku dêrê ava dike ew Xudan Îsa ye. Wek ku ez dizanim ez diçim ji bo ku dêra pîroz ava bikim ji ber ku ew dizane ew çi bike. Rûmetê bidin Xweda ji ber ku ew her tiştî dizane. Û aniha dildarno Ez dixwazim dua bikim ji bo hemû yên ku bi êşekê di bedena xwe de dihesin û bi taybetî ji çoka heya binî, ji ber ku Xudan di van roja de min bi kar tînê ji bo duaya wan mirovî ê ku dinalin ji van êşeka. Ez rica dikim ji we. Ez dixwazim ku hûn bi min re dua bikin. Ez dixwazim ji we re dua bikim û bi taybetî ji wanê ku dinalin ji êşekê ji çokê xwe û jêr de. Bijîşk Suarez, Ez bi êşekê dihesim. Lewma em ê anha dua bikin, bawer bikin, ji ber ku ezman di erd û ezman derbas dibin û gotina Xweda qet derbas nabî. Bibîse hey êş, dûr here û berde van çoka. Çoka berde û paniya berde bi navê Xwedan Îsa em bilindahiyê didin te di navê te hey Xwedan. Hûn dikarin çavê xwe vekin ana. Rûmetê bidin Xweda dildar. Kî ji we êşa wî çû? Xwedan hîn kar dikê di nav me de. Çi bi te re çêbû xwişka min? Êş di çogê min de. Ma çû? Erê çû. Rûmetê bidin Xweda çi bi te re çêbû? Ez şifa bûm û êş nema. Rûmet ji Xweda re. Û te? Lingê min tevizî bû. Lê niha şîfa bû. Ez çû, bila navê Xweda pîroz bê. De ka tev de bisekinin û ez ê ji bo we teva dua bikim. Ez dixwazim we pîroz bikim. Hêza Xwedan hazir e bi me re. Serê xwe daxînin û çavê xwe bigirin. Ez rica dikim ji te ya Xwedan were dakeve û dest bide her mirovekî ji serî wî heya binê lingê wî li ku derê bê astengî û her tiştê ku şê ji we re çêdike ya Xwedan dest bide kûrahiya bedena we. Tiştekî zehmet ji re tune ye. Lewma ez ji te dixwazim aniha dakeve we şifa bike û ez ê Reydariya ku te daye min ez ê bi kar bînim ya Xudan bi navê Xudan Îsa. Hey xerabî dev ji jiyana wana berde.